Niha di van kêliyan de bînerên hêja malbatên dîlgirtiyan li pêşiya parêzgeha Hesekê xwepêşandanekê li dar dixin. Ji Hesekê nûçegihanê me Mihemed Badilî bi me re amade ye. Mihemed dema te xweş be. Niha xwepêşandanek bi çi rengî hatiye lidarxistin, daxwazên malbatan bi çi awayê tê pêşkêşkirin li pêşiya parêzgeha Hesekê jî bangek bi çi rengî dikin. Îro gefxwarin ji aliyê hikûmeta demkî li malbatên ku çûne zarokê xwe bibînin li wan hatiye xwarin. Ji lewra jî ev helwesta hikûmeta demkî li hemberî van malbatan bi çi rengî têye nirxandin. Belê silav ji bo ji bo hemû bîneran yanî Salîhe tevî ku pileya germê jî zêde bûye îro malbat û heval û hogirên van dîlgirtiyan ku plana xwe danîbûn ku ji do ve werin ber avahiya parêzgerê Hesekê ku li vir ev avahiya parêzgerê Hesekê ye wan xwest helwesta xwe diriya Parêzgerê Hesekê bigihîne hikûmeta demkî lê êdî li vir li ber deriyê muhafiz waliyê Hesekê xwepêşandan li dar xistine di nav rasta rê de xwestin peyama xwe bigihînin aliyên neeleqdar. Hûn dizanin ku ev çend heyv in peymana 29 Çelê ya di navbera her du aliyan de Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî ku li gorî wê diviya ku girtîgeh bêne valakirin lê hejmarek ji dîlgirtiyan hatine berdan, hejmareke din jî hîn di destê hikûmeta demkî de ye ku ev malbatên êsîran e ku li vir ev demek in li kolana ne, ne bi şev ne bi roj dixwazin bizanibin zarokên wan yan kesên ku berevanî di ber vê axê de kirin ku li gorî peymanê Vekşiya bûn dîl hatine girtin bizanibin rewşa wan çi ye. Binerin hin dîmen jî destê wan de ne. Dayikên hevjînên dîlgirtiyan e. Ez ê dîsa peyamên wan bigirim. Em bixwazin bizanibin merheba ji we re. Ehla û sehla. Yanî em we rojane dibînin. Em jî bi we re ne. Îro hûn li pêşiya avahiya parêzgerê Hesekê ne, muhafiz in. Hûn dixwazin çi peyamê bigihînêne? We wî dît yan we xwest hûn ji wan re bêjin çi heye? Em dixwazin muhafiz were şûrikê me re bike manê esîro. Çima hine berdin hine bernedane. Ê me jî esîre tî de ye. Esîre di şer de hat girtin, di karê xwe de hat girtin. Yanî em nezanin hîne çi muelûmat li cem heye. Tî ne, birçî ne em nizanin. Di kijan hepsê de ne em nizanin. Ez nezanim çi bûye. Bi kelemî gênda min re nehatiye. Ê giyo den kir ê min den nekir. Şehîdê min li şehîdî min midin. Esîrê min li esîrî me berdin. Em ji vir narin heta muhafiz tê şûrkê xidanî esîre re dike. Malbatê esîre ji vir narin qurtix. Çi ji we re gotin? Hûn we bi we re danûstandin kir? Got muhafiz ne li vir e, bes em ji vir narin heta muhafiz tê. Xêr hinek berdin hinek mane. Esîr giştik esîr ne. Şehîd giştik şehîd ne. Ka dayê tu çawa ye? Tu westiyaye ez ez jî rewşa te dişopînim rojane. Enikom denkim yarim artık qewet min de nemaye denkim. Enikom denkim. Ez dixwazim layî min berdin. Erer û li vir narim heta nehate vira dikin di hundir de ye. Bi me re dibî ne li vir e. Ne li vir e em ke li vir bin heta rûyî tê. Em narin mol. Ez şîrî xwe dixwazim. Elewî xwe dixwazim. Heta nehate şûrikê me re neke em narin mol. Em ke li ser vê rêkê rûnin xew kin heta tê. Saet xweş. Em ê jî her berdewam bin ku em dengê we bigihînin kesên vê meseleyê eleqdar bin. Dankim orta ew estî me nikim dankim. Bî çar me. Çar meh em bi vê meselê den dikin me îstîfade nedî. Elewî xwe dixwazim, Eyşîrî xwe dixwazim. Belê em ê li vir jî dewam bikin yanî her malbat li vir e û her ez dixwazim yanî îro we biryara xwe guhert do hûn şev bên hûn îro li ber avahiya muhafiz in hûn çi dixwazin bêjin jê re? Em dixwazin muhafiz were bi me re dibin ne li vi derê ye. Xêr ne li vi derê li vir e. Ku do çûye muhafiz? Em dixwazin were çûrikê bi me dê, sûzikê bi me dê. Wek neqlê çîne em hatin sûzik da me bî dur û nem û esîr derketin. Vê neqlê jî wa bike tebedul çêbibe. Xêr çênabe. Sê neqla çêbî def'ê vê talî xêr çênabe. Ehmed Hîlal tesrîh dide dibê ew tune tebedul. Yanî ser şurûtî wî êkê ortiq werê berdon. Ixle sebîl xêr heta nika tebedul heye bes vê def'ê de tune ye. Em dixwazin derên esîrî di me bi esra weqt yanî derên. Em vê dixwazin. Mila muhafiz werê sûzikê bi me dê pîşê me bê. Orta çar mehe ne ket mehê pêncê em nikan bisebirin. Quçkid me herû herû didêgîrin. Yanî dibin bofkî me xêno tê. Em vê dixwazin. Em herû herû tê û em ji vir narin heta muhafêzê were cem me şûrikê bi me re bibê em ê ji vir herin. Û em kê li vir derê xêmikê jî vekin bi şev û rû em kê li vir bin heta esîrê di me tên der. Em ji vir narin. Em vê dixwazin. Yanî xêrekê netê. Xêrekê heqê vê miletî nedê. Xêrekê netê. Niko me re dibin nel vire. No êl vi derê bê ji ê werê. Xêkê vê miletî ho nobê lû em ji ser rêkê ro nobin. Heta tê pişî me şûrikê me ro dibê. Em vê dixwazin. Em dixwazin hisî me bi alemê gînê, bi milet giştî gînê. Werin piş milet biskinin. Werin melî vê esirê di we hepsê de yo. Nizanin xweş in e, mirin e, birçî ne, têr in e. Yanî kes nizanê. Dilî dêko dişawitê, dilî qiçko dişawitê. Bes e orta. Belê. Hêviya me ew e ku hûn zûtirîn dem de ku birayê te be, hevjînê te be ku hûn bibînin. Hevjînê te ye. Belê, belê ez spas dikim. Yanî Salîhe li vir ez ê dewam bikim. Li vir daniye ez birayê xwe dixwazim. Yanî çî te ye ew kew? Birayê min e. Birayê te ye. Li ku derê hat? Dêrhafr. Ew dema ku vekişîn çêbû. Û îro li ber avahiya parêzgerê Hesekê çi jê re dibêjin? Em dixwazin esîrê me derxînin. Esîrê me bera berdin bes va meha ket meha pêncad. Belê belê dayê tu çawa ye? Kî dayê ev? Lawkê min e. Lawkê te ye. Li ku derê hat? Dêr Hafir. Ew niha hûn li ber avahiya muhafiz in. Çi tu çi peyamê digîne wî? Wala em jî dixwazin hêsîrê me bên berdan, zarokê me bê berdan. Em dixwazin, ma em çi dixwazin? Em vê dixwazin. Erê wala. Benda zarokê xwe ne. Em dixwazin. İnşallah zûtirîn dem de vegerin. İnşallah qeweta Xwedê. Salîha em li vir bi dawî bikin her peyama van dîlgirtiyan Malbatê van dîlgirtiyan ku ew e bi rastî ev demeke li kolanan e, li bajarên Rojavayê Kurdistanê çi Qamişlo, çi Hesekê, çi Dêrik, çi Kobanê her ev malbat li kolanan e. Daxwaza wan pir hesan e. Li gorî peymana 29 Çeleyê diviya ku her alî ew girtîgehên xwe vala bikin. Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî peyman bi hev re danîn, di wê peymanê de xalnî zelal hebûn. Ew girtiya Meseleya girtiyan, mijara girtiyan diyar e pirsgirêk tê de ye. Diyar e weke kelem li pêşiya wê heye her çendî ku soz têne dayîn lê di encamê de ew soz pêk nayên. Ji ber wê jî ev malbat hevjînên dîlgirtiyan e, him dayikên wan in, him xwişkên wan in, li kolanan e, ne bi şev ne bi roj. Em wek em jî weke Ronahî TV em rojane bi wan re ne. Bi rastî hin ji wan westiyan e. Nikarin biaxivin. Her peyama wan ew e, daxwaza van dîlgirtiyan dikin. Dixwazin zarokên wan azad bêne berdan. Çingî ku ev peyman di navbera du aliyan de pêk hatiye. Xalên wên hin di aliyê eskerî de, hin di aliyê ewlehî de pêk hatine lê mijara girtiyan bi rastî ev demeke weke kelem li pêşiya wê tê kirin. Diyar e ku hikûmeta demkî Mijara dîlgirtiyan dixe nava bazaran de. Ji ber wê jî ev malbat îro li pêşiya avahiya parêzgerê Hesekê ne. Dixwazin di riya wî re peyama xwe bigihînin vê hikûmeta demkî ku çima dîlgirtî nayên berdan. Ma ne peyman pêk hatiye lê heta niha jî daxwaza wan hûn ev dîlgirtî jî di destê hikûmeta demkî de mane. Belê. Nûçeganê me Mihemed Badilî ji xwepêşandana malbatên dîlgirtiyan bajarê Hesekê di me re amade bû. Spas li ser van.